هەردوو سەرۆکین ویلاتên یەکگرتیên Amerîka Joe Biden û yê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan lê Roma paytexta İtalyayê hevdîtinek encam dan û tê de hejmarek mijar û pirs gotûbêj kirin û ji wan jî proseya siyasî û rewşa Sûriyê bi giştî her wiha mijara Lîbya û Efxanistanê jî hate gotûbêj kirin. Koçka Spiya Amerîkayê daxuyaniyeke 31 Cotmeha 2021 belav kir û tê de ragihand ku Serokê Amerîkayê Joe Biden û Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di çarçoveya lûtgeya Gropa Bîstê ya ku li Romayê hatî lidarxistin civiyan û wezîrên derveyên her du welatan jî Antonio Blinken û Mevlûd Çavuşoğlu jî bejdar bûn. Serokê Amerîkayê Joe Biden beriya ku bi Erdogan re bicive gotibû ku em hêvî dikin ku hevdîtineka baş bikin. Her lê gorî daxuyaniya Koçka Spî ku Joe Biden û Recep Tayyip Erdogan mijara Sûriyê gotûbêj kirin û bi taybet proseya siyasî û dîtina çareseriyeka siyasî ji krîza Sûriyê re gotûbêj kirin û behsa tu proseyên leşkerî li ser Sûriye û Rojavayê Kurdistanê di civîna Biden û Erdogan de nehate kirin. Her wiha de heman hevdîtinê de Serokê Amerîkayê metirsiya xwe ji kirîna Tirkiye ji sîstema mûşekên Rûsîyên S-400 nîşan da û mijara kirîna balafirên F-16 re jî daxuyanî. Serbarî gengeşekirina jimareyek pirsên din mîna Efxanistan û Lîbya. Serokê Amerîka Joe Biden tekezî li ser giringiya peywendiyan di navbera wan û Tirkiye de û çareserkirina nakokiyan kiribû. Serokatiya Tirkiye jî di daxuyaniyekî de ragihand ku di çarçoveya lûtgeya Gropa Bîstê li Romayê Joe Biden Serokê Amerîka û Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye civiyan û di civînê de peywendiyên di navbera her du welatan de û pirsên herêmî gotûbêj kirin. Serokatiya Tirkiye eşkere kir jî ku Biden û Erdogan tekezî li ser bihêzkirin û pêşketina peywendiyan di navbera welatê Tirkiye û Amerîka û giringiya hevpeymaniyê di çarçoveya NATOyê de kirin. Tevî gef û tevlîheviya vê dawiyê û li bo tevgera leşkerî ji her aliyekî ve lê rewşa Sûriye ji aliyê leşkerî ve û gefên Tirkiye û proseya leşkerî û encamdana êrîşan li ser Rojavayê Kurdistanê û Sûriye li gorî her du daxuyaniyên Koçka Spî û Serokatiya Tirkiye dê civînê de nehatine behs kirin.